Gelek bikaranîna dermanê antîbiyotîka bo nexweşiyên ne pêdivî, dibe egera zêdebûna guherîna di bakteriya de. Ew bakterî jî bi hêz dibin û antîbiyotîk êdî feydê wê naket. Di encamê de hindek nexweşiyên wek kulbûna gursîskê û kulbûna sîngî ew yên li berê bi asanî bi antîbiyotîk dihatin çareserkirin, niha dibin nexweşiyên kujer. Di testeka nû de li Brîtanya xuya kir riha zêde ya zelaman gelek cure bakteriya çêdike ku hemî ji wan dixwazin sax bimînin. Hindek ji wan madekî çêdikin ku taybetmendiya antîbiyotîk lê heye. Ji rihên 20 kesan em karîn herî kêm 100 curan jê veder bikin. Ji wana 25 sedê antîbiyotîkên me li dij mîkrobên heyî bi kar anîn sinyala baş û çalakiyê da me. Ev lêkolîne li Zanîngeha Londonê hate kirin ji ber ku medya behs dikir ku riha zelaman pitir bakterî hene ji tuwaletê. Vê hindê jî çend mişt û mir çêkirin li ser riha zêde ya zelaman ku ev tiştekî baş e an xirab e ji bo saxlemiya wan. Me dixwast em tekez bikin ku ev rastiyek e. Em dikarîn her belgeyekê li ser wê yekê bibînîn. Ji ber wê yekê em gihayna rastiyeka bêdawî. Heta ku em bêjîn rih ji bo te xirab in. Yan dîsan em neşên bi rastî bêjîn ji bo we baş in. Lê testa nû xuya kir awayên bakteriyê yên madeyên kujer bo cureyên din yên bakteriyê peyda dikin, dikarin bibin egera nexweşiyên kujer. Ew encam di vê demê de giring e. Taybetmendiya antîbiyotîk ya hey kêmtir û kêmtir karîger dibin û êdî bakterî nahên peydakirin. Zanyar dibêjin ew testê li ser bakteriyên ji jêderên cûr bi cûr dikin. Ji ber wê yekê êdî pêwîstiya me bi rîhan nîne. Ji hemû aliyên welat me nimûne wergirtin. Ji trampolîna zarokan heta selace û pişîkan. Me nizîkî 50 cûrên bakteriyan dîtin. Yên ku şiyana kuştina xaneyên riviştan hene. Yên weke kolonya û her wiha kolonya xwe li ber dermanên heme cûr digire û dîsan bo riyên mîzê. Lê kes bila niha çaverê dermanekî nû yê gelek bandorî neket. Zanyar hişdariyê didin, pêdaçûneka zelal yê dermanekî nû gelek dem û pere pêdivî dibe. Her wisa çend arîşeya digel xwe tîne. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.